Navenda Jinan a Onkolojiyê li Qamişlo yekem navenda pispor û bê pere ye ku ji hêla Heyva Sor a Kurd ve hatiye vekirin. Têkildarî mijarê endama navendê Nuhat Ehmê ragihand ku navend gelek bar li ser jinên ku nikarin serî li bijîşkên taybet bidin sivik kiriye û hemû derman lê nêrîna bijîşkî û teşhîsa nexweşiyê jî bê pere ne. Navenda jinayê ya mamograf 2019 dest pê kiriye. Ji ber ku ji rixê xastin nexweşiyê me gelek ji wana jin in. Jin ne weke xort tên ektir yanî difikirin zêde wê bi madiyet bifikirin, wê bi şermbûnê bifikirin, gelo ev heqê vî sûretî wê ji mir hebe ez herim yanî ez bigirim wele na. Ji ber vê yekê xwedî navenda me hate vekirin piçkî ev ji vî rixî ve ji rixê jinê re Yanî kêm kir ji ware ji ber ku meselen Xwedê nekê tiştin bar derket sînga wê ware ziyareta me navendê bike. Her jinê em istiqbal dikin ji ber ku li cem me cîhazê mamo heye û cîhazê îko heye. Bes jinê ji 40 banî de em mamo ji war digirin û jinê biçûk yanî bi emir biçûk em mamo ji war digirin û hesib îhala doktor jî dimîne. Yanî hinek hene doktor ji war dixwazin bi emrekî biçûçik in û mamo xwestine ji ber ku ya wê li cemê qisa aîleyê hebe. Hewce dikê mamo bigirê, ji ber vê yekê em digirin. Û ku me girt jî em bibînin yanî hewcetî îko dike em tilqaîyen dihewlên ser êko û ekiz jî. Emrekî biçûçik bê nexweşiya çê dike, teedel hestiya tê, ewram derdixênin, nexweşî yanî seretan bar çê dibin. Eger jin in û herdem ser mamo werê girtin, meselen bêjî her sal ez ê mamo girim, bigirim, bigirim, derbek do sê rastî nexweşî jî derdikevê. Rastî ku jin zû bi xwe hîseha û nexweşî li balê heye. Ji ber vê yekê em dibêjin her fetra fehseke dewrî ji xwe re çêke gelekî muhim e. Ji ber ku ku çiqa yek zû.